Belê temaşevan hêja her li ser vê mijarê mê biçin cem Zara Salih endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurd li Sûriyê ji Brîtanya li gel min e. Mamoste Zara dema te baş bi. Dema baş. Mamoste Zara mijara derbasbûna leşkerî ji bo nava Sûriyê careke din derdikeve holê. Beriya demekê Dîmistora gotibû ku danûstandin derfeta wê gelekî aloz lawaz bûye. Her wiha gotibû ku opozîsyon jî gotibû ku çareseriya siyasî li Sûriyê nemaye. John Kerry jî wekû di vê tomarkirina dengî de diyar bû, ew gelek caran daxwaza derbasbûna leşkerî ji bo Sûriyê kiriye. Em dikarin bêjin ku di demê bê yê nêzîk de çareseriyeke leşkerî li Sûriyê hebe, bi riya leşkerî? Belê, helbet baweriya min de yanî wê tiştekî nû nebe di vê derbarê de. Yanî ew helwesta Kerry ya ku gotiye ew jî di kêlîkeke ku yanî bi kesên Sûrî re gotiye ye. Ji ber ku bê bê bêçar ma ku yanî bê bê hêvî ma di vê kêlîkê de ji vê rewşa Sûrî û kuştina sivîlan. Di baweriya min de tiştê herî sereke di rewşa Sûrî de ku Amerîka nerîna wê zelal e helwesta wê no ew destwerdana leşkerî nake yanî ev biryar biryara Emrîkî ye, siyaseta Emrîkî ya nû e. Ya ya di dû ev tiştên ku îro li çêdibin li erdê bombebarankirina rejîmê û Rûsya li gelek deverên weke Helebê û ji xeynî wê di baweriya min de ev encama van guhertinên siyasî vê dawî va li lihevkirinên veşartî yanî guhertina helwesta Tirkî Lihevkirina wa û Rûsa, Rûsya bi hev re û çavgirtina Amerîka ji gelek tiştên ku pêk tên li erdê ev encam da. Yanî ji alîkî ve îro nema giring e ji Tirkiye re ku piştevaniya pozîsyonê bike li aliyê Helebê. Tenê ji îro ji Tirkiye re muhim e giring e ku ew korîdora navbera Kobanê û Efrînê de bigire û cihekî xwe di hundirê Sûrî de çêbike bi hinceta Beşta dijîbûna ji Kurdan re ya ji PYD'ê re bi taybet. Ev yek du a di baweriya min de rewşa hilbijartinan li Amerîka hinekî bandora wê li ser va biryarê îro bû. Ji ber Amerîka wek ku em dizanin nê heyva dema heyva bê wê hilbijartin lê çêbin. Heta sala nû wê ti biryara nikarê bide di hundir wê siyaseta Sûrî de. Loma wê dest dirêjiya Rûsya hinekî çavê xwe jê girt, tev li ku di warê siyasî de ew nerazîbûna xwe dê xuya kirin. Lê weke ku em tev dizanin gelek nûnerên hikûmeta Sûrî gotin ku îro plana me ew e ku em Helebê vegerênin ji bo bazara xwe di rewşa siyasî de bêhtir xurt bike. Ev jî yek tê wê wateye ku îro ev rewşa ku li Helebê baweriya. Mamoste Zara yanî ew peywendiyên di navbera Rûsya û Amerîka tenê ji bo dema du heftiyan xweş bû ew jî di dema ragihandina agirbestê li Sûriyê. Lê piştî bi dawîhatina wê agirbestê careke din nakokî di navbera her du aliyan de derket. Niha jî Rûsya dibêje eger Washington armanca Esed û artêşa wî kir wê guhertinên metirsîdar û erdhej li deverê çêbibe. Baş e yanî xwendina te ji van ragihandinên Rûsî re çi ye? Û ji peywendiya di navbera her du dewletan de. Di baweriya min de yanî ev ev helwestên ku tên belavkirin ser ragihandinê ne heta bi dawî weke dibê di cî de ne ji ber ku bêhtir ji bo ragihandinê ne yanî ew helwesta siyasî ye lê di warê pratîkê de li erdê de ne wilo ye. Li warê erdê de îro em tev dizanin ku ku hinek nakokî hebûn navbera Amerîka û Rûsya de derbarê Danasîna terorê yanî kîja grûp wê bikevin bin sîwana terorê de kîjan wê nekevin bin de. Di vir de hinekî nakokî çêbû li hev nekirin di vê derbarê de. Lê di xalên stûr de di baweriya min de her du jî li hev kiribûn ku îro wê bi riya Cinêvê wê karibin çareseriyeke siyasî bibînin ji bo rewşa Sûrî. Lê weke me gotî Wan di vê xelê de li hev nekirin loma ew berdewamiya agirbestê dirêj nekir û weke me dihate zanîn jî ku her du jî ne cidî ne ta dawî ku çareseriyekê jê re bînin ji ber ku Amerîka li pêşiya wê na hilbijartin in. Ev John Kerry û li xeyrî wê ê hikûmeta Obama nikarin biryarên demdirêj bistênin ji ber ku çareserkirina pirsa Sûrî demeke dirêj jê divê. Loma wê ev mesele hişt hinekî û ji bo wilo jî em dibînin Rûsya. Îro bêhtir bo xwedî înîsiyatîv hin dervê Sûrî de ji bo cihê rejîmê xurtir bike. Lê di baweriya min de ti nakokiyên bingehîn wê gelekî nebin, tenê îro bazar çêdibe wê kî kîja rolê rabe wê kî bi vê rolê rabe ev bêhtir îro tê çareserkirin. Loma em bînin ku îro gelek deng derdikevin ji nav opozisyonê ku îro bêhêvî dibin ji çareseriya siyasî û di vê derbarê de gelek ragihandinê de çi ji aliyê Amerîka ve çi ji aliyê Rûsya ve gotinên qelew jî têne gotin ku wê destwerdana leşkerî çêbe yan jî wê erdhejên çêbe ev hemû gotinê bes ji bo ragihandinê ne. Belê gelekî spas Mamoste Zara Salih endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtî li ser van şiroveyên te.